Silaha xwe danin an em ê we bikujin. Teslîm bin an hûn ê bimirin. Ay nexê. Ah! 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 Gava ku hêviya peydakirina rêyeke xelasbûna ji rewşê hebe, bê mane ye ku em xwe bidine kuştin. Em ê xwe wisa bidine nîşandan ku me wê fikrê qebûl kiriye ku em ê bibine taştiyê wan sibehê. Dûre em ê li çareyekê bigerin. Ez nabibime taştiya tu kesî. Ez tenê dixwazim vegerime keştiyê û li ba qeptan bim. Aniha Moko, li min guhdarî bike. Em hin ji mirovxwarina wan jî emîn nînin. Me hemû umîda xwe winda kiriye Karmo û tu vê dizanî. Kaptan di tehlike de ye gelo? Bêdeng be, divê ku ew bifikirin ku em li vir tenê ne û hevalên me nînin. Tu dibêjî ku bi sêran digerin bi goştê me re bipejin? Tiştê ku bikin wê her ne sêlekanê û di nêzîk de hîn bibin ku ku em ne tenê ne. Ka bêje mirovê spî hûn çend kes in? Şaşîtiya heye serokê mezin. Em her du tenê ne, ez û xortêhan. Derev neaxivîne, me li selexanê yên dijî dîtin. Dibe ku merivên we bin, kesekî din tune ye. Tu xortekî cesûr î, lê tu yekî derevker î. Herin û peyda bikin, lê hûn xwe tavêjine agirê cehenemê. Çovên van yên bi sihîr hene ku xorexor dikin û birûsk vedidin. Em hemû sîlahan îspanyolan ku henin dizanin û em jî wan natirsin. Wan baş girê bidin. Ji bo ku telûke ev tê de ne em nikarin wan heşaş bikin ev kapên lanetî. Min çi bo ji ran li kampê hişt, wê dê wan kapan bixwita û min xelas bikira. Ji bo carekî wî qerar da ku bi kampê re razê û ev bi min re nehat. Di davê de wê çi be Karmo? Ez nizanim mo ku ez tenê dikarim ji te re bêjim ku ez mirinê natirsim, ez pir caran rastgûyê hatime. Lê divê ez qebûl bikim ku qet nedihate heşê min ku ez ê dawiya de bibim taştê. Ez texmîn nakim ku me bixwin. Çira em ji nobetayê napirsin ka dê çi bi me bikin? Belkî ew bi ziman me diaxivin, mesele serokê wan diaxive. Fikrekî baş e. Şerkerê mêrxas, tu ji zimanê me fêm dikî? Tu dizanî ka dilê serokê we heye çi bi me ke? Em ê we bixwin. Pêşî em ê agirekî gur li binê we vêxin. Ev nûçeyekî ne baş e. Divê em rêyekî bibînin ku ji vir birevin an dawiya me hat. Ez hêvî dikim ku ruhê mezin bê xwarê û wan hemû ji ser erdê paqij bike û bibe. Ez lawa dikim. Min vekin hovên beredayî. Ez baş nayimê baxtin emrê min ji 200 salan zêdetir e. Goştê min pir çirayê napije. Em di destê mirovxwaran in kaptan. Aniha wisa ye, li hîn em di stîla xwarin patina de nînin Karmo. Bila baweriya hebe hûn tiştek ji bîr dikin. Bîhnekî din alîkarî were. Hêza xwe ya rewaçkirinê bi kar bîne Karmo. Ez dizanim tu yê jî fehm bikî. Ha? Ez ê çi fehm bikim, tu dizanî? Na, ez nizanim. Gaye. Ga ji wan filitiye. Qeptan dixwest ku wê bibêje. Erê, qeptan wek herdem bi maf e. Hê tu yî reş, qumandar tu yî? Hı hı. Ji bo çin hûn li vir in? Mirovên spî heya nuha qet neketû dehlên me. Firtineyê keştiya me serîbûno kir. Em bi dilê xwe nehatine eraziya we. Heger hûn bi van avayiyan ku soberî dikin hatibin, dibe ku ji van bi sedan hebin eh û bi zêran dagirtî. Firtineyê wan hemûyan hilweşand. Tu lê dixebîtî ku min bixapînî. Lewre tu giş zêran ji bo xwe dixwazî. Dê zer bi kêrê te nayên. Loma hûn hesirên men in. Heger dilê we hebe ku hûn me bixwin, hûn ê tenê xwediyê zikekî diryarî bin. Wan bibine gund zû bikin wan têkin qefesê. Tu dizanî ku hûn li hemberê kê wiha bi hovîtî vedigerin. Berê ku bapîrên we nedikarin bifikirin jî ez li heft behran digeriyama wek. Heke tu dev ji geveretiyê bernedî ev di nêkilê te bi tayê girê bidin. Ek, ev di ji vî curet nakin. Qeptan planek te heye? Belkî. Wan xençera min nedît, ew di bin îşlekê min de ye, tu ji xwe bêumîd neke. Hey! Niyeta we heye hûn kîngê me di nav avê de biqelîjînin? Qederê we bi ruhê behrê ve girêdayî ye. Ha? Ruhê behrê? Ew kî ye? Tu qet nezanî. Him jî qet. Ruhê behrê. Yukarı vekî Leyla. Hema hema qeptan. Di bin îşlikê min de xençerek heye, wî derxwe û kapê bibire. Aniha yên din jî bi pêş kevin. Niha em çi dikin kaptan? Werin vira. Berê her tiştê divê em rêyekê bibînin ji vê qefesê derkevin. Û bêdeng. Dehê Karlo berê ku ev di her du hişyar bin. Bibore, bibore, bibore. Em herin ev radizên. Tu çi gav dixwazî dikarî derkevî kaptan? Qeptan tu difikirî ku em bi kîjan rê ve biçin? Em biçin peravê û yek ji qayîxayê wan bigirin. Yê pêşîn yê min e. Ew hema bi ser me de bên. Bilêzînin em herin. Hinek bilezînin we fermana qaptanê bihîstibû. Ez yewa dizanim lê ez naxwazim dawiya min bibe şîş û kebab. Tu çûkekî pîr î, kes goştê te naxwe. Erê ku tu bikî meseleyekî şexsî ez ê bêjim ku. Dev ji gevezetiyê berdin. Hemû qeweta xwe bidin yek berkêşanê. Tu rast dibêjî kaptan. Li vir binêrin, ew dixebitin ku rêya me bibirin. Li wir binêrin, heke em ji vê porê derbas bûn em ê bikaribin birevin. Hûn çi difikirin? Ez şaş im. Ber bi peravê bikişin. Li dû wan herin. Ber bi vê alî bikişin. Ber bi kendavê piçûk ve. Em qayîqê li nav daran veşêrin. Bila herkes hilkişe ser vî darê zû. Em carekê din jî ji tehlîkeyê filitîn. Em ji vî darê jî bifilitin dê baş be. Em vegerin peravê. Eger şans alikariya me bike em ê dîsa bi ser rêya behrê bikevin. Lê deqayekê din li vir be. Derdê min ev bû ku min got hege şans alikariya me bike. Hege ne li wir be em peyatî bidomînin. Ev her tiştênê ser me kaptan. Hewceyiya me jî bi vê hebû. Em jî sîtila sor derketin ketin agirê. Her kes bila çiqlekî bişkîne û wî wek pençe bi kar bîne. Gael alîkariya me bike ku em ji wan her du hirçan xilas bin. Ev çi bela ne ser me de tên. Yek hildikişe jorê kaptan. Em ê ça lê bifilitin kaptan. Ji bo wan sürprizekê min heye. Hey! Ah! Ah! Ne gerek bû bi rastî. Em ê xilas nebûne ka li vê derehan binêrin. Dibe ku wan dengê her du hirçan bihîstibin. Carekî din jî nebaşî dest pê dike. Dablon, te û heywanan din ji vir herin. Hûn dikarin paşê vegerin û me rizgar bikin. Herin! Baş e kaptan bila bextê te vekirî be. Ji nişkev de hereket nekin, belkî em bikarin biaxivin û rêyekê bibînin. Teslîm bin. Em wek mêran şer bikin û bimirin. Ew bes e. Teslîm bin an em agir berdine darê û we sor bikim. Ez tercîh dikim ku li ser darê bipijim ne ku di stîla we de. Hûn dibin parastina ruhê behrê de ne ya ku emir dayî me ku em ve nekujin. Ev ruhê behrê kî ye? Li min guhdarî bikin. Min qerar da ku em teslîm bin. Xencera min heye û gava ku wextê wî hat Dablon were me xilas bike. Zev xwarin didine me ku ez meraq dikim ku gelo ew li dixebitin ku me qelew bikin. Tiştî ku ez baş dizanim ev e ku em zêde li wê girtî man. Û qet kêfa min nayê ku wisa li min dinêrin wekî mirîşkek im. Lê tiştekî ku ez fehm nekim heye. Ez divim bêjim ku ew ne rîşker in. Ez car ne dibînim ku Dablûnê yên din ji dûr wê me sêr dikin. Dilê we heye hûn çi bi me bikin? Ruhê behrê li ser qedera we qerar bide. Em ê ruhê behrê bibînin? Erê, ruh delîpozê kendavê bikuye. Ji me re hinek bersiv nekê, ew xwedaya qebîla wê heye? Ew xwedewandek e, çermê wê yê spî û porên wê yê zer hene. Ev nabe. Ev ne mimkün e bibe.